Çîrokên xelkê Mûsilê li serdemên çekdarên Daiş gelek in û hinde çîrok gelek daxbar in. Dengê Amerîka seredana malbata hawlatiyekî kir ku li dewra Nebî Yûnis hatbû serbirîn. Mihemed Nafi Elî ji dayikbûyê sala 1988 ye û babê sê zarokan e, li ber çavên xelkî bi şîrî hate serbirîn. Malbata navhatî wesa diyar dikin ku kurê wan çi destêwerdan di karê çekdarên Daiş de nedikir, belê ji nîşkekê ve hikmê serbirînê bo derçû. يوميا يطالبوا باع البيت كله. Ewî hemî tiştên mal firotin, mesela cihêla û tiştek nehêla. Ew kesê dî her roj pare jê dixwastin. Mihemed ji ber kurê mamê xwe ew pare dan û kurê mamê wî revî kêşe bi tenê bû wî hêla. Carekî li vêre şer kir, ewan got ev ê kifrî kirine, pêdivî ye serê wî bihête jêvekirin. والله يوميا تقعد تبكي. Ez rojane bo zarokê wî dikeme girî. Çend zarokê wî dibînim dest bi giriyanê dikim. Heta nûke ez nexweş ketime û ew semyanê me bû. Yek ji hevalên Mihemedî ku yê amade bû li dewra Nebî Yûnis wesa diyar diketin ku ji ber ku Mihemedî kufriyek kiribû demê deyndarekî wî daxwaza paran jê kirî, ji ber vê yekê hukmê serbirînê bo derçûbû û çendîn roja hate zîndankirin û dîv de hate serbirîn. هذا يطلب فلوس. Ewî daxwaza paran jê kir û li gel êk bi şer hatin li spêdehiya cejnê û Daiş li nizîkî wan bûn demê ewî kifrî kirîn. Êkser hate berzekirin ji layê ewan ve. Bo mawê 18 rojan dîv de înane derê. Em hatîne lay Emo Cûbiye, me gotê çi gotîne te û kifrî kirîne, gotî nûke dê azad kin piştî 18 roja înane derê û serê wî birî bû. Ew û Mîrza Mihemed Mehmûd û em hemî rawestiyabûn li wêrê berçavê xelkê serê wan birîn, êk navê Ebû Yasir û Ebû Cafer û xwarzayên wan li wêrê bûn gazî kirin xal xal. Mihemed gazî kir bi tenê min divêt kurê xwe bibînim êkser çemandin û serê wî jê vekirin, yê dî serê xwe neda ber û bi gula kuştin. Ev e dewra Hemam Elî le ku bi sedan xortên bajarê Mûsilê li evê dewrê li serdemê çekdarên Daiş dihatine serbirîn. Lewma Mihemed jî ji evê çendê bêbehir nebû. Bi sedema gotina qeseka kirêt di derheqê dînê Îslamê de Mihemed li dewra Hemam Elîl bi şîrî hate serbirîn bi destê çekdarên Daiş. Kawa Umer Dengê Amerîka, Mûsil.